Ev der yek ji bazarên şit û daran ya Diyarbekirê ye. Bi germbûna hewayê re baxçevanan dest bi kezaxtina daran kirin û ji bo firotinê amade dikin. Piraniya van daran ji bajarên Bursa, İzmir, Adapazarı, Meletî û Yalova tên anîn û piştî ku tên kezaxtin û derman kirin, ji bo firotinê tên amade kirin. Firûşkarên daran dibêjin, berê wan salane nêzîkî 10,000 şit û dar difirotin. Lê niha bi tenê 3-4 hezar şit û dara dikarin bifirûşin. Firûşkarên daran gazindê ji rêveberiyên herêmî jî dikin û dibêjin tevî ku dar li ba wan erzantirin jî ew ji wan nakirin lê ji derveyê Diyarbekirê dikirin. هر روز مثلا مرات 100 200 حضار بفروشم انا 50 حبه 40 حبه 100 حبه يعني زور بفروش از کس يعني رقابتنا يعني بعدين انا بلد مز بلديه مز يعني انا برادة تشكيلات يعني دش جيردتنا يعني بورصه على بازاري وهي بو 3-4 سال هیچ برادة تشكيل ناس عندي قش عليه جيردتنا Valla başa vay darbaz ben yani millet tigrin yani. Millet genellikle yönlenmiş bu yana gunda munda şu halim mani şekilde geçti şey bunu. Dıbe yani. Yani pazarda herhangi sıkıntı gittiğine inşallah. Fiyat şu ya, fiyat uçmuş bu ya. Ana par penç kaldı, bana fazla kaldı. Fiyat şu yani uçmuş bu ya. Fiyat zeyde bu ya. Nakliye sala bere 3 milyar ne bu ana 6 milyar 206 milyar peysa etin. Li gorî gotinên firûşkarên daran li herêma Diyarbekirê şêniyên gundewaran herî zêde darên fêkî yên wekî hirmî, qeysî, xox, sêv, zeytûn û gelyazan dikirin. Li gel vê yekê jî saziyên fermî û sîte jî darên bîşeng, çam û çinaran dikirin. Firûşkarên daran dibêjin ji ber bandora koronavîrusê hilberîna şit û daran kêm bûye û vê yekê jî bandor li bihayan kiriye. Bihayên hin cûreyên daran li gorî 2020 du qet zêde bûye. Ango dara ku bi 5 lîreyî be derketiye 100 lîreyî. Fiyatlar bu sene biraz daha fazla. Bazar hêdî geçti be. Sala çûyî ji kîsî me çû. Ji ber pandemiyê me nekare em kar bikin. Lê em hêvîdarin ku îsal baştir bibe. Mixabin bihayê şitl û daran îsal du qet zêde biye ji ber koronayê û ji ber ku hilberîn kar şitl û daran difroşin derveyî welat biha jî zêde bûne. Diyarbakır meyve olarak vişne, kayısı, bana ömrü vatıneyi. Ömrü vatıneyi, ziyadetine 4 sal, 5 sal hoş digiret, ondan sonra aşk dibi. O dar edim di verimliğine, yani zeytun pır verimliğine. Her sal digirim, yani o ki aşk dibi mecbur bıkırım, yani civatıca dikim. Ona göre mesela dar hey yetişmiş nabi yahut cura dümine yedek kelek havada dağıtıydım. Hevî bihabûnê jî li bazarê li gorî her bütçeyê şitl û dar hene û bihayê wan ji 15 lîreyan dest pê dike û heta 2000 lîreyê diçe. Firûşkarên şitl û daran dibêjin par tam di van mehên biharê de qedexeyên koronavîrusê dest pê kirin û wan ji vê yekê bandoreke xirab dîtin. Firûşkarên daran hêviya xwe bi îsal vegirê dane û çawarêne ku bi siskirina rêkarên koronavîrusê re bazara daran jî geştir bibe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.